Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rebbê alemê qanûn û nîzam anayasa dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê En'am ayet 82. Ka Rebbê alemê çi emr û fermana li me dike em guhê xwe bidinê de. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê ellezîne amenû Ewan kesê ku îman û bawerî anîbin bi Allah Teala û bi pêxemberê wî, bi kîtaba wî û dînê Îslamê û bi roja qiyametê çiqas tiştê ku Allah Teala gotî îman û bawerî pê anîbin û welem yelbîsû îmanehum bî zulmin zulm tevlî îmana xwe nexistibin, zulm tevlî îmana xwe nêxistibin. Tevlî hevdû nekiribin. Ha ulaike lehumul emnu. Ha vanê wilo ji wara ewleyî, emniyeta ji ezab heye. Û wehum muhtedûn û ew di hîdayetê de ne. Naxwe kî ji ezabê cehenemê ewle dimênê, dikeve emniyetê de û kî di hîdayetê de ya, ew ê ku îman anîbin û zulm tevlî îmana xwe nekiribin. Zulm tevlî îmana xwe nekiribin. Naxwe îman anî jî bin, baweriya wan bi Allah Teala hebe jî lê ku zulm tevlî îmana xwe kiribin, emniyet ji wan re tune ye û ew ne di hîdayetê de ne. Deyî di wextê ku ev ayet nazil bû, eshabî hatine ba Pêxember aleyhî selatû weselam got ya Resûlê Xwedê, got ma kê ji me zulm li xwe nekiriye? Allah Teala gotiye îman anîbin û zulm tevlî îmana xwe nekiribin. Yanî ka kî ji me heye ku zulm nekiribe yanî guneh nekiribin. Vêga zulm bi mana esyanî hemû guneh jî tê. Îdî eshabî weke ji xwe tirsiyan wela îmana me bi Allah Teala heye lê me zulm jî tevlî îmana xwe kiriya. Îdî Pêxember aleyhîsselatu weselam ji wa re beyan kir. Ji wan re şerh kir. Got ev zulm ne ev zulma ku hûn zanin. Got ew zulma weke ku Luqman pêxe Hezretî Luqman ji kurê xwe re gotibû ya buneyye la tuşrik billahî ey kurkê min û şirîka ji Allah re çêneka lewra inne şirke la zulmun azîmun şirk zulma mezin a. Ha ev zulm ev zulma wê de ya. Naxwe kesê ku îman anîbê û zulm tevlî îmana xwe nekiribin yanî şirk Tevlî îmanê nekiribê. Got bi wê îmanê re şirk hebe feyde nake. Weke muşrikê Mekkeyê. Baweriya muşrikê Mekkeyê baweriya wa bi hebûna Allah Teala hebû. Baweriya wa pê hebû ku wî erd û asîman xuliqandin. Baweriya wa muşrika hebû ku ew team û dexlê û geya û şîn dike û baranê dibarênê, şev û roj diguherênê. Lê belê bi wê îmanê re şirk hebû. Şirîk ji Allah re çêdikirin. Heqê hakimiyetê, heqê qanûnçêkirinê ji xeyrî Allah didana hinek kesa. Îtaet û teslîmiyet ji xeyrî qanûna Allah Teala re ji hineke dî re dikirin. Şirîk ji Allah Teala re çêdikirin. Ha şirk zulma mezin a. Kesê ku vê zulma mezin yanî vê şirkê tevlî îmana xwe neke, ji wan re ewleyî û emniyeta ji ezab heye û ew di hîdayetê de ne. Ew e ji wan kesê ku hatine hîdayetkirina ser ya rast. Naxwe niha jî eynî wilo ye. Di vê esra me de jî êdî şirk bi rengekî din ketiye nava milet de. Ku hakimiyetê, layîqliqê û demokrasiyê, komunîzmê û sosyalîzmiyê bi van nava kirine nava milet de. Heqê hakimiyetê ji Allah disteyn û didine wan serok û mezinê xwe yî partî û orgut û dewleta. Tu ji wan bipirsê be elhemdulillah misliman î. Ê em jî baweriyê bi Allah Teala tênin. Ev bawerî, ev îman çênabî. Dibe ku zulm tevlî wê nebûbê. Zulma mezin şirk e. Zulm çi bû? Tu tiştekî dênî ney cihê wê de. Yanî ev zera, ev zerik, ev tasik heqe ku li vê dibê. Li ser masê. Tu vê zerkê dênî ne cihê wê. Yan heqe ku mulkiyeta vê zerkê di destê min de bê. Ev a min e, ev zerka min e, tasa min e. Heqe ku destê min de bê. Tu mulkiyeta wê, Teserûfatiya wê tu ji destê min derxê, tu têxê destê xwe de yan destê yekî dinê de, ava te zulm kir. Ê vêga şirk çima zulm a? Zulma mezin e jî. Ji bo ku îbadetkirin, teslîmiyet divê ku ji Allah tenê re bê. Tu wê teslîmiyetê û îtaatê tu ji Allah re nakê, tu çê ji xeyrî Allah tu ji hineke dî re dikê. Hakimiyet, qanûnçêkirin, yasama, Qanûnçêkirin, Divê ku ji Allah tenê re bê tu wî heqî ji Allah distênê, tu dê serokê partiya xwe û orguta xwe û dewleta xwe didê însanekî weke xwe, eva te ew heq te nedanî cihê wê, te ji Allah stand te da însanekî dî. Ev îdî zulma mezin e. Îro dinya alem radibê rûdinê dibê zulm, zulm, divê ku em li ber zulmê rabin, belê rast e. Zulma piçûk ya ku însan lev dikin, ez li te dikim, tu li min dikî. Ez heqê te dixwim, tu heqê min dixwî. Em zulmê li heywanekî dikin, heqê wî heywanî dixwin, barê giran lê dikin, wî tî dihêlin, birçî dihêlin, îşê giran pê dikin, wî diwestênin, dibetilênin. Ev zulma li heywanekî ye, zulma li însan e. De êdî ku însan hemû bi yek carê qanûnê Allah Teala qebûl nakin, zidî qanûnê Allah Teala layiqliq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmiya xwe dikine dewlê de ye. Zulma mezin ev e. Heta ku hûn behsa vê zulmê nekin, heta ku ev zulm ranebe, ev zulm ji nav me însan e, heta ku nerabe, ev zulma piçûka ku êdî el te dikim til min dike, ev ne mimkun e ku rabe. Ji xwe îro ev qas zulma ku di dinyayê de heye, ji sebeb çi ye? Kî karibe bi kê zulmên wî êdî dike? Ji bo berjewendiyê xwe, menfîetê xwe û esebiyet û nîjadperestî û êrqçiliqa xwe kî karibê bike û zulmen wekî dî tadayiyê lê dî dike ji bo ku qanûna Allah Teala, şerîeta Allah Teala ji bo ku ne hakim e. Qanûnê beşerî hakim in. Ê qanûnê beşerî jî qanûnê ku mesela ez çêkim, ku ez qanûna çêkim, ew qanûna ku min çêkiriye ti carî nayê bi qirka min nagirê. Qanûnê beşerî ti carî Bi ê ku qanûna çê dikin ti carî bi wa ve nadê. Her tim bi ê bindest ve didê. Yanî ku ez qanûnekê çêkim ez ti carî ez nakeme bin mehkûmiyeta wê qanûnê de. Ti carî ew qanûn bi min ve nadê. Ê ku ser serê min jî qanûna çê dikin ew qanûn bi wa ve nadê. Qanûn bi wa ve nadin. Weke lastîkê bi wir ve dikişênin bi wir ve dikişênin. Çê nabe. Ve tilke huccetuna ateynaha İbrahîma. Ha eve ya hucceta me ya. Delîla me ya ku me daye İbrahîm ala qewmihî ku di aleyhiyê qewmê xwe de bike delîl li ser wehdaniyeta Allah Teala. Ev delîla ku İbrahîm ewil got stêrik Rebbê min a. Her wekî ku wa îdîa dikir ku mezin hûn dibê stêrik Rebbê me ye. Ê ava ye, di bila Rebbê me bê. Ê va çû ava winda bû, kêrî Rebbîtiyê nayê. We digot heyv Rebbê me ye. Ê va ye heyv ew jî winda bû, kêr nayê. We got roj heyvê me ye, di bila wilo bê em ê bê roj Rebbê me ye. Ê va ew jî winda bû, naxwe bi kêr nayê. Divê ku yekî ku zewala wî tune bê ebedî bê, ezelî û ebedî bê û qeweta wî li ser hemû tiştî hebê, fatirê erd û asîmana bê, ew Rebbê me bê. Tişekî dî kêrî Rebbîtiyê nayê. Me bi vî hawayî me hucceta xwe, delîla xwe me da Îbrahîm li ser qewmê wî û nerfe'u derecatin men neşâ'u. Ê ku em bixwazin dereceyê wî Em bilind dikin, em ilm didinê de, zanebûnê û hikmetê em didinê de. Înna çima? Lewra înna Rabbeke hekîmun, Rabbê te î hekîm e di sinetê xwe de û elîmun bi mexlûqatê xwe zanê. Ve wehebna lehu Îshaqa, Me ji Îbrahîm re hibe kir, hediye kir, Îshaq. Me Îshaq dayê de. Ve Yaqûbe, Û me Yaqûb daye de, Yaqûb jî kurê Îshaq a. Kullen hedeyna, her yekî ji vana me wan hîdayet kir. We Nûhen hedeyna mîn qeblu, û hê beriya vana me Nûh hîdayet kiribû, yanî beriya Îbrahîm. We min zurriyetihî, û ji zurriyeta Nûh jî Dawûda. Me Dawûd jî hîdayet kir. We Suleymane û kurê Dawûd Suleyman jî. We Eyyûbe û Eyyûb jî. We Yûsufe û Yûsuf kurê Yaqûb. We Mûsa we Harûne, Mûsa û Harûn ev herdu jî birayê hev in, me vana hîdayet kir. We kezalike neczîl muhsinîn, Avê çawa me xelat û mukafat me da vana, em kesê muhsin ê ku îhsan û qenciyê dikin, yanî îman tênin û îbadet dikin, taat û teslîmiyetê dikin, em wana wilo mukafat û xelat û ceza dikin. Muhsin ê ku qenciyê dikin. Vêga qencî di nav me milet de em dê qenciyekê bika. Yanî alîkarîkê, xizmetekê, xwarinekê, cilekê, pereyekî bide însana. Di nav milet de qencî ev a. Na, qencî ne ev a. Belê ev jî yek ji tiştê qenc û baş a. Qencî ew e ku her wekî ku Pêxember aleyhîselatu weselam wextê ku Cebraîl hate cemê jê pirsî ku ma îhsan çi ye ka ji min re behsa îhsanê bike. Got îhsan ew e ku tu îbadet ji Allah re dikê her wekî ku tu wî dibînê. Her çiqat tu wî nebînê jî ew te dibînê. Îhsan çi ye? Îtaat û teslîmiyeta ji Allah Teala re ye. Qencî ev a. Got vê qenciyê nekê, yanî tu îbadet û teslîmiyetê ji qanûnê Allah Teala re, ji dînê Îslamê re tu nekê, ew qat tiştê dî got tu dikê, xwarin, vexwarin, xizmet, cil, pere, tu bidê însana vana hemû pûç in. Feyde nake. Wa Zekeriya û me Zekeriya jî hîdayet kir. Ev Zekeriya û we Yehya kurê wî Yehya we Îsa û Îsayê kurê Meryem we Îlyasa û me Îlyas jî me hîdayet kir. Kullun mine's-salihîn Her yek ya vana hemû jî ji salihan a. We Îsmaîla û Îsmaîl jî Îsmaîl kurê Îbrahîm a. Wel Yese'a û Yese' We Yûnuse û Yûnis, we Lûten û Lût, we kullen her yek ji vana fezzalna ba'zahum fezzalna alel alemîn me wa ser alemê re girt. Yanî me wa kire pêxember. We min abaîhim û ji bavê wan, we zurriyatihim û ji zurriyetê wan a, nesla wan, zarwê wan, we îxwanîhim û ji birayê wan a. Wectebeynahum û me wan neqand. Wehedeynahum îla siratin musteqîm me wan neqand û me berê wan da bal riya rast va. Aha zalîke ev dînê ku ev e li ser bûn, ev dînê ku ev pêxember a li ser bûn, ha ev hudallahî, ha ev e hîdayeta Allah Teala. Rêya Allah Teala ev a. Yehdî bîhî men yeşâ'u min îbadihî, Ji ebdê xwe kê bixwaze wan hîdayetê li ser wê rê dike. Welew eşrekû, heger vana ku ferezen, vana şirîka çê bikin, ku vana şirîk çê kir vana şirîka çê kin, li habita enhum wê ji wa bişewtê. Ma kanû ye'melûn, ew qa emelê ku kirin wê bişewtê. Yanî ji xwe pêxember şirîka çê nakin. Allah Teala dibê yanî heger ku şirîk çê kiribana emelê va wê bişewtîbana. Mana vê çi ya? Di gelek ayetên din dibêje, ayetê din de jî dibêje leyehbetanne emeluke. Lein eşrekta dibê heger ku tu şirîka çê kî emelê te wê bişewtê. Yanî însanekî ku li ser erda Allah Teala her çiqa bawerî bi hebûna Allah Teala anîbê jî û virdewê de qencî yanî qenciyê ku milet dibêjê xwarin vexwarin xizmet û cil û filan vêvan ku bike lê şirîk jî şirîk jî ji Allah re çêkiribin emelê wî ew kirinê wî hemû dişewitin. Gelek cara li ser va weşanê zindî milet ji me re dibêjê vayê cahilê nezan ehmeq ya û dibê kafira Mesela ceyran çêkiriye, kehreba çêkiriye, ev telefon, ev seyare û erebe û felan, ev cilê ku em li xwe dikin, dibê mesela di mekîna û cîhazatê wa de çêbûna, ê dibê mana xwe ev kafir naçine cenetê. Na, naçine cenetê. Ma qencî ew a. Qencî ne ew a. Leysel birra, ew ne qencî ya. Qencî ew a, welakinnel birra men amene billahi. Qencî ew e ku îmanê bi Allah Teala û bi Resûlê wî, bi kîtaba wî, bi pêxemberê wî, bi qanûn û şerîeta wî bênin. Ha qencî ev a. Muşrikê Mekkehê jî digot em avê didine haciya. Miletê xerîbê ku ji derdorê tê Kabê tê Mekkehê û em xwarinê didine wa, em avê didine wa û xizmeta Kabê dikin û perda Kabê em guh lê dikin û paqij dikin, xizmeta mala Xwedê dikin. Digot qencî ya. Ev ji xwe re qencî dihesiband. Digot ma ka hûn vî tiştî dikin? Ji mislimanan re digotin. Digot ma qeweta we bi va tişta dikeve. Ka hûn karin avekê qurtek av bidine haciya. Ême em avê didine haciya, xwarinê didine wan, ziyafetê em ji wan re dikin. Êdî Allah Teala got qencî ne ev a. Ecealtum siqayetel hacci ve imaretel mescidil harami kemen amene billahi. Ma qey win avdana haciya û avakirina vê Kabê lê ji bo ku we şirîk çêkirina ma yanî win dikin weke yê ku îman anîbê bi Allah Teala. Êwe we şirîk çêkirina. Ev qet şê ku we kirî dişewitê. Naxwe va kafira çi jî kiribê ku îmanê bi Allah Teala û bi pêxemberê wî bi şerîeta wî newênin, vê kîtabê vê anayasayê qebûl nekin, ew di xisarê de ne, ew di cehnemê de ne, emelê wa wê bişewitê. Ulaikellezîne ha avana ewê go ateynahumul kîtabe ev ewê go me kîtab dane wa avan pêxemberê go niha navê wa derbas bû wel hukme û me hukum da wan yanî hikmet û zanebûn wel nubuweta û me nubuwet yanî pêxembertî me da wan fe in yekfur biha haulai Eger ku evan însana van kafira va tişta înkar bikin, bê wela em îmanê nayênin bi va tişta, bi va pêxembera, bi va kîtaba em qebûl nakin. Tamam. Feqed wekkelna bîha qewmen me di pey wara me qewmekî dî em ê bênin ku leysu bîha bî kafirîn ku ê vî tişta înkar nekin. Mesela Allah Teala wilo kir, Erê van muşrikên Mekkê hingî îman neanîn. Lê peyra muhacira van feqîrê mislimana û van ensariya vana çi kir? Vana îman anî. Ha ulaike vana ellezîne hedallahu. Ha ew yê ku Allah Teala wan hîdayet kiriya. Ha êdî febihudahum iqtedih. Tu jî Bide pey şopa rêya Bide pey şopa wan Bide pey rêya wan a. Û qul tu bibêje ya Muhammed ji van kafira re bêje, Bê la es'elukum aleyhi ecren Ez li ser vê Qur'ana ku ez ji we re dibêjim, li ser vê teblîgata ku ez ji we re dikim ez tu ucretekê ji we naxwazim. În huwe îlla zîkra lil alemîn Ev Ne tu tişta îlla we'z û şîret in ji alemê re, yanî ji ins û cinna re ev ya şîret a. Belê gelê temaşevan em ê li vê derê dersa xwe bi dawî bikin mêne di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.